طبعا اعمال المشروع عباره عن قشط Helbet, القميص. karên projeyê ji rakirina çîna qîrê ya kevin, leşandina çîna zempî û danîna çîna nû ya qîrê pêk tê. Lê ji rêya giştî ya Heleb, ezazê ber bi bajarê Rifatê ve dest pê dike. Firahiya rêyê li cihên cuda 6 metre ye. Li wan cihên ku gelekî xirab bûbûn çîna qîrê hatiye rakirin. Pişt remadeyê zemqî bi rêjeya 0,5 kilogram di her metrekareyekê de hatiye reşandin. Paşê çîna qîrê bi stûrahiya 6 santîmetreyan piştî pestandinê hatiye raxistin. Ev vêyekê jiyanî ye ji ber ku xizmeta xelkê bajarê Rifatê dike. Ji bo çûna ser rêya giştî ya Heleb, ezazê ber bi bajarê Helebê û navçeya Ezazê ve û ji bo hêsankirina hatimiçûnê û xizmetkirina welatiyan e. طبعا اليوم عم نشهد عملية صيانة للطرق Helbet, îro em şahidiya proseya nûjenkirina rêyan û qîrkirina beşên ku zerar dîtine bi rêjeya 1730 metr sêca madiyê qîrê. Ku bi 25,000 metr sêca rûber li ser dirêjahiya 8 kîlometreyan li rêyên serekî yên bajarê Rifatê tê texmînkirin, ev ji aliyê xizmetguzariyên teknîkî û projeya sifir çal û rêveberiya navçeya Ezazê ve hatiye pêşkêşkirin. Îro em nêzîkî nîvê wê rêjeyê bûne.